Hemî demê we xweş bin şopînerê me hêja û delal. Ji bernamê Tûrkê pirsa em li pêşberî we ne. Îro jî me raştiya Tûrkê xwe me berê xwe daye bajarê Amûdê. Me pirs û diyariyê xwe jî hazir kirine. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dem baş were hûn çawa ne? Salen û salen ser çavat sax bê. Ez kam te nas kim ya bo? E. Navê te? Elî Ebû Ciwan. Ji bajarê Amûdê ne? Bajarê Amûdê. Bajarê Amûdê. Tu çi dikî li vir? Wela em çi dikin? Abrû pê de em wilo rûniştî. Ma em yextiyar bûne ne ma kar ji me tê. Hûn civatê digerî hûn ji xwe rûniştî. Erê wela. Ma ka civat? Civat jî nemane. Nemane. Way. Erê wela. Em werin cem te jî ya bo ez kam te nas bikim? Ez Emerê Çeto min ji Xerezê. Gund. Xerezê. Hatî vir bajar çi karê te heyî? Ara mara ji me lazim e, îşê me heye. Muradên cêr lazim in. Ya bo ana tu nema tu karî dikir? Na wela. Na. Berê we te çi kar dikir? Wela berê ser terektora û derasa bûn û mesleha bû. Ha. Yamê berê xweş bû ne? Lawo ma weke yamê anha bû. Ya berê kêf kiribû. Me nizanîbû navê dolar çi. Wey lawo. Ana giş bûyî bi dolar. Tu li beled bû ya li gund bû? Ha em ewil li gund bûn vê dawiyê em hatin beled. Ha. Û tu ya bo te çi kar dikir berê? Tu bê çi me kirî xwarzê? Ebeden me tişt bernedaye heya vê de heya îro jî. Pareya nîska me kiriye, a pembo me kiriye. Way. Ma berê xweş bûne. Law. Wah. Xwedê emrê we jî dirêj bike. Sax bê. Ya bo ez ji wir dihatim min dî we wilo rûniştîne we pala xwe dayî hev û ka ez werim çem we em civatê ji xwe re bigerîn bi hev re. Salen we salen. Çavê we neyêşin. Ez jî ji bernameyê Tûrkê pirsa me ev tûrik min re yê. Ev tûrkê me nas kirine we berê bi kar tanî. Erê berê tûrik hebûn alimê nan dixistê yê li malê da diqandê. Way he. Heyana li cem te heye ya na? Na wallah an hatû. Na wallah. Erê dema wî jî çû. Ana îca temedin çêbûyê, temedin çêbûyê. Way law. Nom çêbûne. Min got ana tewirî ye, tiştê tewirî he, tewirî ye ana. Na. Êm jî yêm raştî tûrik min pirsê xwe û diyariyê xwe xistiye. Ez nav millet digerim. Saeta te xweş. A te jî xweş. Ê bersiva rast diz diyariyê diman. Pirsê me civakî ne. Li ser hunermendan e, li ser dîrokê ne, heseb. Ez pirsa xwe jo bikim hûn hazir in jê re? Wela ka kerem bikim. Belê. Pirsa me ser bajar e. Ez ê ji we re bêjim ev bajar li ku dikeve. Dibêje bajarê Sinê li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve. Bajarê Hûn her du. Bajarê Sinê. Bajarê ku? Sinê. Sinê? E Sine. Li ku dikeve? Li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Sinê li Tirkiyeyê Sinê. Ba bakur. Bakur. Tirkiye. Û tu divê çiya bû? Li Tirkiyê. Ev gundana yek Tirkî ne. He. Sinê ê Tirkiyê. Bakurê li Tirkiyê. Geriyan çûn derketine. Em derketine. Me derek berra neday. Weyla. Wa hemxalê. Belkî Rojava derketî yanî. He. Tirkî, Latqiyê, Tertûs, Şam, Heleb. Me derek berra nedayî. Ew te tiştek dilê xwe neştî wela. Heta Diyarbekir em çûnê ê hew ma wekî demê. Tiya bû tu derketî ji dervî Rojava. Erê bavo. Baş geriya me. Tamam binî takê Sûrî Tirkiye heya Diyarbekir. Xwedê emrê we dirêj bike. Em vegerin pirsa xwe û got bajarê Sine li ku dikeve? Te got ya bo li Bakur û tu dibê çi? Tu bi guher hey şaş ba a bersivay. Na li Bakurê li Tirkiyê. Bawer jê. Sinê ey ev bajara tu bêje Sinê li Tirkiyê tê naskirin bi gundê wan. Filan tişt filan tişt Sinê Qurbeqa Ew ne gund e ew bajar e. Ew bajar e. Bajar e. Ew bajar e e ne gund na. Me wallah min nebîstî. Wallah ba ne ewel derve di navê Sinê dibîzim bes li Tirkiyê ev nav Tirkiyê. E Bakurê. Bersiva wê dawî hûn naguherin. Gor ki em zanin. Hûn naguherin yanî şaşî derkev adî. Na adî. Ma çi mesele. Adî. Müşkile A dawî hûn naguherin e. Dem baş ter çawa ye? Serçaviyê min Alp Saleh. Ez kam te nas dikim? Ez Azad Hesê min ji bajarê Amûdê. Ji bajar bi xwe yî? Na ez ji gunda me, ji gundê Çiraşikê me. Ê bajarê Amûdê bi çi tê naskirin? Bajarê Amûdê bi dînê xwe tê naskirin. Bajarê Amûdê bajarkî gelkî marûf bi şermola, girê xwe şermola. Bajarê Amûdê xelkê wê xelknî baş in, pêşketî ne. û bi li orta cada jî dimeşin ev marûf e. Berê. Çima li orta cadê dimeşin? Ew li orta cadê dimeşin ji ber berê xaniyê wan kiştik kerpîç bûn. Te nas kir şibakê wan li ser rê bûn, li ser cada bûn. Di orta cada dimeşiyan ji bo li ber şibakan nenerin ew tiştek ji bo hermeta xelkê bû. Ev tiştê li ser wan hatî naskirin rast ya na? Ew rast li orta cada dimeşin bes ji bona wilo bû li orta cada dimeşin. Ana xelkê sebebek hebû. Ana xelkê mefhûmekî xelet ser wan girtiye û Ahlê Amûdê di orta cadê meş bes ev bû sebeb. Ji ber şibakê xelkê li ser cadê bûn nedixwest di ber şibakar derbas bin. Di orta cadê dimeşiyan ji bo hermeta xelkê. Tu çi karî li vir dikî? Tu hatî vir çi? Ez hatim karê min heye nek ne karê min sûkê heye ez ê herim. Ew bi xwe tu çi karî dike? Ez ez muraqibê şûnwara min ê mentika Amûdê. Ev çiqas salî te tu di vî karî de yî? Xwedê heval ji 2016 de yî. Dikare ji me re hingî qala karê xwe bike? Xwedê heval karê me em derdikevin cewlatê xwe menatiqê me eserî Li Amûdê 88 mewqe in. Em ne rojane yanî her ji sê rojan em derdikevin colatê xwe digerin texrîbek hebe tiştek hebe em elmê. Grûp in bi xwe ne? He, em mudîriya me li Qamiştê ye. Em pê bi girêdayîn. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe jî dixêmê. Her hefteyê carekê ez dirim bajarekî ji Rojavayê Kurdistanê. Îro jî em hatin bajarê Amûdê û me te dît. Çavê te nêşîn spas dikim. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jê re? Ka ez pirsa xwe derxim. Tu hunermenda çawa ne helbesta jêhatî? Baş ne? Bil'adê ehlê Amûdê jêhatî ne. Dibê helbestvanê Kurd Sebrî Botan ji kîjan bajarê Kurdistanê ye? Sebrî Botan ji ji kîjan bajarê Kurdistanê? Seyarata ji te re bêjim dûra bit. Dibêje Wan, Qamişlo, Duhok, Mahabad. Ez biqî ji Wanê. E? E. Tişkî ser jiyana yî nas dike? Na walla bi rastî. Na. Na. Dem baş te riya bo çawa ye? Sax be, Xwedê ji te razî be, dema te jî baş. Ez kam te nas bikim? Baş, he? Ez kam te nas bikim? He, navê min Zubêr, leqeb Koboy. Çima ev leqebî li te dikin? He? Çima ev hîra bî li te dikin? Ê nizanim ev kuma em dayê serê xwe wilo dibe kumê Koboy. He, he, he. Emir dirêj be. Sax Tu ji bajarê Amûdê yî. Bajarê Evînê me. Bajarê Amûdê ne. Amûda bavê Mihemed jê re dibêjin. Amûda bavê Mihemed. Marûf bi Amûda bavê Mihemed. Bajarekî kevnar jî. Belkî kevnê ji Qamişlo jî kevntir e Amûd. He. Û her dir mezin dibine ne wek ne wek xwe nemaye. Na gelkî mezin bûye. He. Berê nese berê gelkî hê biçûk bû. Xaniyê ax bûn, biçûk bûn, şareyê ziftê tune bûn, ji xeynî van evana kebirkirî bûn. He. Ana tewiriyê. He na baş bûye. Çi karî dikiriya bû? Walla ez ez genim menim di ceh meh dişolim. He. Ana haliyen tevê ez teqaed im. Ez berê bes elhamdulillah ya Rabbi. Em mezin bû. Sax be Rabbi. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Her hefteyê carekê jî em dirin bajarekî ji Rojava Kurdistanê û em pirsa ji xelkê dikin ê bersiva me rast didim diyariyê din wan. Wey sax Rebî. Tu hazir î jî ez pirsa xwe bikim? Hazir im, kerem bikim. Ka. Belê ya. Pirsa me dibêje taxa Zorava. Li taxa Zorava. Taxa Zorava. Li kîjan bajarê Sûriyeyê? Li kîjan bajarî dikeve ev tax? Zorava li kîjan bajarî? Erê bajarê Sûriye. Zorava taxa Zorava Şamî. Malum e be. Erê pirsa min jî ev e. E li Şamê. Ku ev taxa ev taxa hanê li ku dikeve? Li Şamê dikeve. Şamê ne? E Zorava li Şamê. Zorava li Şamê ne? Faris jî ew jî Kurd li wir jî yani. E e. Ew taxa hanê merûf e. Merûf e. Miletê me Kurd lê. Zorê ava kirin giş Kurd in. Di xwar de yî ez çûm gelek derva. E. Zanibê bi çi rengî ew tax hatiye avakirin? Ê wela alem ji xwe re çûn feqîr bûn. Wedê wan taban bû ji xwe re ava kirin. Hinek bi zorê, hinek bi xweşî, hinek hinek bi girtin, hinek bi berdan bû lo e. Dem baş te riya bo çawa ye? Xêrê ehla û sehlen ser çavan. Ez kam te nas dikim? Ez mamosta Mehmûd im Sinceqê me. Eywa Sinceqa Sadûn. Sinceqa Sadûn. Ew bi xwe du sinceq hene Xwedê min şaş neke. Siyên. Û li aliyê Aşîta jî sinceqê hene. Ev bû çend heb ev ev bû çend heb? Li vê dekê siyên in Sinceqa Xelîl û Sinceqa Sadûn û Sinceqa Şêx. Û li aliyê Aşîta jî mentiqak heye berî aliya jêr bê Sinceqa. Xweş gundê we. Gundê me elhamdulillah şînkayî lê heye û xweş û mezin û avayî û sebra me re lê tê. Em rokê werin aliyê we. Ehlen û sehlen ser çawa deriya me jor vekirî ne. Tu ji bajarê Amûdê te got ne? Walla li wir mezin bûm. Tu bi xwe ji gund i? Bes tu tê bajar kar. Tu çi karî dike? Mamoste me. Ji ana ez nema dikim mamosteyê. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane. Ev tûrik min re ye. Tûrkê min pirs û bersivê xwe dixêmê. Pirs û diyarê xwe bibûrîn. Ê bersiva rast didim diyariyê dênê. Hazir î jê re? Em amade ne, em zanibin mê bêjin. Na na tê zanibin inşallah. Ama ne gelkî wilo giran be. Na na xweş e. Pirsa me dibêje wat mamosteyî gerek dizanibibe tê zanibin inşallah. Dibêje gola Meydankê li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ev gol li ku dikeve? Meydankê li aliyê Efrînê bihîstî. Ez xeyala te ji te re bêjim ya? Tu dibêjî jî bêje. Dibêje Efrîn, Kobanê, Dêrik, Qamişlo. Walla li aliyê Efrînê min bihîstî ja Gilcînê de hema vazê sinceq henin. Tu nizanî belkî din jî hebe. Na meydankê em li wê dekê minticekî siyahî alem dirênê ma meşhûr e. Tu çûyî wî alî? Na ez negerim wê dekê bes îtîlaa min ser heye. Zanin ne agahî de ser heye. Çawa ye? Dema te baş be. Ez kam te nas bikim? Kevke Esir Cava, Kamîran Çolî. Kamîran Çolî ye. Ji bajarê Amûdê yî. Belê. Bajar bi xwe. Çi karî li vir dike? Xwedê karê min ê sereke çandinî ye. Ew û zarok in mehel wan vekin li Amûdê dişixulin sûkê zarok. Çandinî karê min. Ziraet e. Û karê çandinî ana heye ya na? Însal salek cuda ye. Bi erebî istisna yanî. Ji vir heya jêr erdek sor e û elhamdulillah ala kulli hal. Îrada Xwedê ye ne sûcê me ye. Ji bernameyê Tûrkê pirsan e. Ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê ê bersiva me yê rast didim diyariyekê din wan. Tu hazir î jêr? Înşallah tê zanibe. Pirsa me Belê temaşevanê me ev pirs berî ana hat kirin em ê dîsa jî ji xalê xwe bikin bersiva rast inşallah em bi hêvîn tê bersiva rast jî bidime. Dibêje bajarê Sine. Li kîjan parçeyê Kurdistanê dikev ev bajar? Bajarê Sine? Sine. Sine. Bajarê Sine. Min li cem vî bajarê me li beşê me rojava me ev nebihîstiyê. Ama divê li jor be ya li başûr be ya li jor be bes ceme me Sine. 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 Nizanim. Devera me deverê girêdayê Amûdê û Qamişlo û heta Hisiça me nebihîstî. Eyî li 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 bakur be din dibe em nizanim. Yek ji van perçayê. Sina. Ne rojavayî van mek mişte raştê ne rojavayê. Bakur, başûr, rojhilat yek ji vanayê. Ez bêm texmîna me ez ê belkî li bakur bin. Tu çûyî aliyê wî alî tu geriyayî? Na. Na. Ji dervî Sûrî derneketî? Na. Na li dervî Sûrî derneketî. Bersiva te dawî wê çi be? Bersiva te dawî a herî dawî. Ez bêm wê li bakur bin. Naguherîne. Sine. Weleyî rengê wê rengê dibe a a Kurdistana iqlîmê Kurdistanê. Başûr. Ew bi a Îranê bi. Sina. A çêwlo şekê de we ya bêj. Na ê bera li Îranê bi. Kurdistana Kurdistana Rojhilat. Rojhilat ne Îran. Rojhilat. Ne. Em din Îran ji bo xel tevayê nas bikin Rojhilat ji bo Kurda. Rojhilat a tê dawî ne tu bawer jê nema diguhere. Hew ser yekê bimîn. Ne me me gelek guhert me gelek. Dem baş te ya bo çawa ye? Sehla ser çava Xwedê ji te razî be tu sax rehîm elhamdulillah. Her şükür elhamdulillah. Ez kam te nas bikim? Ah ez ji mir dibên Seîdê Zelê. Seîdê Zelê. Ah ez bavê şehîd im. Şehîd Ceger. Ah belê. Ma Xwedê lê be û bera serê we jî sax be. Xwedê emrê te dirêj bike. Tu ji bajarê Amûdê ne? Ez ji bajarê Amûdê me û kevnare me. Ha. Belê. Tu çi karî dike? Ez beya cewal. Ha. Em ji jûr dihatin me te dît li vir şipiya sekirî me got kala em xalê xwe biştexilin bê. Ehlo we sahlo ser çawa. Wey dista çavê te neêşe. Te got tu ji Amûda kevnar ne? Ha kevnar im. Berê dikir dikar ji me rinkî qala bajarê Amûdê bike. Wek çi yanî tu çilo dixwazî yanî? Çi tê naskirin, miletê wê Kurd û Ereb in. Elhamdulillah wellahî Amûdê bi xwe pir baş in. Cemaet in pir mezin di nav wan de nin. Seîdê Axa Axa Seîd awaya ê me yê û em bi navê wî meşhûr in. Seîd Axa. Ha. Û Amûdê pir miseqef in, pir zanin in, jêhatîn in. Yanî Amûdê ji ewila eyamê Fransa û heya niha herba me dibe. Herba ê me nî siyasî û xurt. Te fêm kir? Em bi welatê xwe re nin. Em qewmî nin. Tişkî xelet ji ehlê Amûdê çênabe gindo wela didê qewmiya xwe bin, wela didê miletê xwe bin vêya qebûl nakin. Û Amûdê pir kevnare ye. Ne ji niha de ye. Ji Amûda Bavê Mihemed. Amûda Bavê Mihemed. Ha. Meşhûr pê. Berê ya bo em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane ev tûrik min re ye. Ez pirs û diyariyê xwe dixêmê. Ez her hefteyê carekê dirim bajarekî ji Rojava û ez nav milet digerim ez pirsa xwe dikim. Ê bersiva rast dim diyariyê din wan. Sax. Îro jî em hatin bajarê Amûdê. Ya ehlen we sehlen ser çava. Çavê te neyêşin. Pirsa xwe derxim tu hazir î jê? Ji me neqewittir bê. Na na hêsan e tê li gorî wê bin inşallah. Yabo tu strana çilon? Strana çê hatî? Yani ez bistrêm. Na nu aga dengê te xweş bixwe. Na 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 oğlum duay dengê min xuya. Bisekin. Ez ê ter navê stranekê bêjim, ez ê bêjim kîjan hunermendî ev stran gotiye. Dibêje strana ku dibêje Hewlêr. Ya kîjan hunermendê Kurd e? Xelîl Xemgîn, Mem Ararat, Hozan Serhed, Ciwan Haco. Xelîl Xemgîn. Ev stran te bihîstî ne ya dibê Hewlêr? Ez bêjim Xelîl Xemgîn ne jî. Wallah wilo ez bêjim. Ew çar hebin Aras di nav wan de ha. Aras. Ê maniya te te got Aras ew bû. Ku Aras min got Aras di nav wan de. Aras. Aras di nav wan de. Di nav wan her çar. Erê ez nava dîsa ji te re bêjim ya ne? Bêje la bêje. Xelîl Xem. Stranê bêje. Stran dibê strana Hewlêr. Hewlêr. Ya bi Hewlêr tê naskirin. Ha meqtaa dûdê Hewlêr. Ez nika erê Hewlêr dibêje a hunermend Xelîl Xemgîn, Mem Ararat, Hozan Serhed, Ciwan Haco. Wala raya min xeyrî Ciwan Haco bê. Ez zan tu zan. A cê bawer we ya bêj. Ê bi xwedê evaya gelkî nizanim ma tê bîra me. Ez alîkariya te bikim? Ê de bike. Em di dua rajênê, em ê di dua bihêlim. Em ê Xelîl Xemgîn û Mam Ararat rajênê, ez ê Hozan Serhed û Ciwan Haco bihêlim ji te re. Hozan Serhed û Ciwan Haco. Ê maniyeta wê ma Hozan Serhed. Ew jî hunermendekî Kurd bi nav û deng û şehîd jî. Ew. Ew mane. Ew. Tu bawer jî a tey dawît naguhere. Xelas ew. Dem baş seriya bo çawa ye? Silav û rêz serçava bi hatina we û karê we û xebata we. Spas. Ez kam te nas bikim? Ez bavê ciwan im Mihemed Xêr ji bajarê Amûdê im. Belê. Ser çava bi te. Tu çi karî li vir dikî? Xwedê hema çi kar be em kincan em ber bestênin hema çi kar be. Erê. Quwet ji bo te. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsane ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê jî û her hefteyê carekê min dirim bajarekî ji Rojava îro jî matin bajarê Amûdê. Û me te dît. Em ê pirsa xwe jî ji te bikin, çavê te neyêşin. Te bersiva me yê rast da em ê diyariyê bidin te. Û te neda jî em ê pir kêfxweş bin bi dîtina te. Wey sax be. Ez pirsa xwe derxim, tu hazir î jêr? Yabo, dibêjî taxa Zorava. Li kîjan bajarê Sûriyeyê ev tax? Ev taxaya heval hevala Sîma li Şamê erê herêmek ji herêmê Şamê ye wek dibê nahiye bajar Şam Şam dora dora Şamê ye. Yanî ne hewcî xeyara te bidim te. Tu bawer î jê? Bersiva te dawî çi ye bawer e? Her bijî ji te re. Ji bajarê Wanê ye. Ji bajarê Wanê di sala 1925 a ji gundê Şoşê ya girêdayî bajarê Wanê ji xwe û bi xwe ji wê de ye. Her bijî ji te re te bersiva rast da. Dest xweş. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Na saxiya we ez spasiya we dikim spasiya qenata we dikim û her bijî ji we re û inşallah hûn tim serkeftî bin. Ser serê min. Spasiya te dikim û pir kêfxweş bûm dîtina te. Saet xweş bi xatirê te. Sale ser çavê. Bersiva te dawî te got Şamê. Ha Şam. Şam ne? Her bijî ji te re welah te rast got. Xalî ber navê ewil. Gelkî sahal. Kerem Ne ke hewcî, ne. Na. Te Ne hewcî te hêjayê diyarî te bersiva rast got. He? Spas war spas. Spas dawî tişkî ji me re bêje. He? Dawî tişkî. Saeta we xweş. İnşallah Xwedê we biwefqînê. İnşallah hûn bi ser kevin. Û ev. Wê ser çavan. Saeta te jî xweş. Xatirê te. Ser çavê. Tu bawer jê bersiva te dawî. İstişare tune hew. A ebeden. Her bijî ji te te rast got wallah. Ev jî diyariya te ye. Ev Wey sax be. Ev gol wek te got li bajarê Efrînê ye. Gundê êl gundê li wir jî ew jêr dibêje gundê Meydankê. Meydankê muntecaek siyahî wek tu bê behra Wanê çilo meşhûr li wê dike ew jî li wê dike wilo meşhûr. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Walla serkeftinê ji we dixwazim û her bijî ji we re û saeta we xweş û karê xwe berdewam bikin. Xatirê te. Rojhilat her bijî ji te re. Kerem ev jî diyariya te ye. Wa te nas kir ev bajar rojhilat e û te bersiva rast bersiva rast jî got her bijî ji te re. Her bijî ji we re jî Xwedê hêzê bide we û karê xwe berdewam bikin û em her rojên bê xweştir û geştir bibînin li devera me li çi deverê dinyayê. Aştî bi ser keve aştî înşallah em duatê aştiyê ne ê cengê û herbê na. Miletê Kurd ji aştiyê hez dike û ji jiyanê hez dike. Saeta we jî te xweş. Xweş û pir kêfxweş bûm dîtina te. Xatirê te. Spas. Rast e Hozan Serhed ew rast e. Her bijî ji te re. Kerem. Ev jî diyariya te yî têjayê diyariyê te bersiva rast da. Xwedê we biwefeqîne. Xwedê Teala inşallah hûn pêş kevin û paş em nekevin. Spas dikim ya bo. Her bijî ji we re û serkeftin ji we re. Her bijî ji te re û ez pir kêfxweş bûm dîtina te. Ser çava gelekî bi xêr. Sağ ol. Xatirê te. Va me pel jî girt her bijî ji te re. Kerem ke diyariya te ye. Te got li Şamê yî. A te dawî. Dora Şamê ne hundirê Şamê li dora Şamê ye. Ser çava û silav ji rêz. Xatirê te saet xweş. Belê temaşevan û şopînerê me yê hêja di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe, pirs û diyariyê me jî bi dawî bûn. Ez bi hêvî me we demek xweş me re derbas kiribe. Bi xatirê we.